Navê min Nezha Seyfedîn e. Rêveberiya Yekîtiya Mamosteyê Çelaxa di Cemiyê Terbawî de em kar dikin. Ji xwe wek mamoste em bêjin bi rastî jî ziman ji xwe tu çiqasî bêjê jî tu nikarî heqê ziman jî bidiyê de. Weke ku niha dijî ziman derdikevin, ew jî gelê me ye ku yê ku dijî zimanê me derdikeve, bêhtir îro em dimeyzênin xwediyê vî zimanî bêhtir ji dijmin dijî zimanê xwe derketine. Yanî ev jî bi rastî pirsgirêkeke gelkî weke dibêjê mezin e. Cihê weke dibêjê nexweşiyê ye. Cihê şermezarkirinê ye gava îro yek li dijî zimanê xwe derkeve. Bi rastî xewn bûn, xeyalê me bûn ku em rojekê bi zimanê xwe biaxivin. Yanî em me behwerî nedikir ku rojekê em jî wekî hemî gela, hemî mileta em bi zimanê xwe biaxivin, em bi zimanê xwe binivîsênin, em bi zimanê xwe herin navendê xwe, em îfade xwe bidin. Li vê dê jî bi rastî gelekî zor û zehmetî me dît. Heta îro em gihane vê asta hinêkê, îro medreseyê me hatine vekirin. Ji xwe ji 2011 heta dema me ya îro ev tekoşîn tê kirin ji bo ziman. Yanî 2012 gelek weke dibêjê hevalê me weke dibêjê tekoşînekî mezin kirin. Ewa jî ketine weke dibêjê hemî bajar û gunda de heta asta dana ma em jî weke dibêjê em jî bûn şagirtê wanakê me jî xwe tevlî vî kar û xebatê henêkê kir. Me jî gelek perwerde dan. Em ketine dibistana de, em jî çûne peymangeha, peymangeha de jî gelekî zor û zehmetî me dît. Ji xwe wextê gava em ketine dibistanan de rastî me zehmetîkekî herî mezin hemberî kesê mamosteyên dewletê yê ku di hundirê dibistana de kar dikirin. Weke dibêjê me bi zora xwe, bi tekoşîna xwe, bi berxwedaniya xwe me devê dibistanê xwe vekir heta em bi zimanê xwe axivîn. Yanî Newil û Hesan em weke dibêjê em gihane vê asta henêkê. Ev sedê sala ye weke dibêjê em em şerekî dikin, tekoşînekê dikin ji bo vî zimanê xwe. Li vê dê jî em bêjin me bi sedê şehîda me xistine bin vê xaka henêkê de ji bo vî zimanê xwe, ji bo vê çanda henêkê jî. Em derbasî dibistana bûn bi rastî jî yanî em bêjin kedekî mezin hate kirin. Yanî miletê me jî weke dibêjê gelek mamosteyê me hebûn. Weke dibê yanî çi hate ser milyoyanakê, erkê ku hate ser milyoyanakê hate bi dest xistin. Çim di peymangehê me de, çim di dibistana de, tim di cam'a de yanî em gihane îro astekî ev kete sala belkî 80 niha de weke dibêjê serbestî çêbûn, em zimanê xwe a bixin, dibistanê me çêbûn, kadirê me zêde bûn. Elhemdulillah weke dibêjê em piştre em ne dijî ti zimanan e yê ti netewan e. Em netewa meşrû îro meşrûê Rêber Apo dayî pêşiya me, meşrûê netewa demokratîk. Em ne dijî zimanê kesî ne, îro dibistanê me zimanê erebî di wa de tê danîn, zimanê siryanî di wa de tê danîn û em jî wek milet em zimanê xwe weke dibêjê binivîsînin û bixwînin. Îro gelek li hemberî minhacê me jî şer kirin. Yanî ber her kes zanibê dema ku îro berê dihate xwendin kesekî dîroka me nedihate nivîs. Her keskî li gorî mesalihê xwe berjewendiyê xwe dîrokê xwe didane me. Yanî minhacê wa li gorî li gorî mesalihê wan nakê bûn. Yanî ne li gorî mesalihê milet bûn. Ema îro minhacê me li gorî mesalihê vî miletê henêkê ne, ne dijî kesî ne. Hem çi miletê ereb bê, çim yê siryan bê, çim yê kurd bê jî. Yanî em minhacekî ne dijî kesekî din. Li vê dê jî ji xwe îtîlaf û enekesê gelekî şerê me kirin ji bo ziman. Destpêkê dê jî derketine şer'a dijî zimanê xwe derketin. Ji ber zimanê we ye jî ne zimanê me ye. Me weke dibêjê me neaniye ev zimanê netewekê ye. Yê qewmekî ye, yê miletekî ye hatiye dayîn. Li vê dê jî derketin dijî ziman derketin ema negihane ti encamê. Ji ber ku milet fêm kir û mafekî wanakê heye bi zimanê xwe biaxivin. Ji ber em tev de zanin û ziman hek çi kesê bê ziman bê bê wate ye. Yanî bê rûm bê rûmet e. Yanî îro zimanê me rûmeta me ye, nasnema me ye, me bi zimanê xwe xwe nas kiriye. Heta niha yanî kesekî ku bi zimanê xwe neaxivê yanî ew ti hebûna wan nîne, ti weke dibêjê wicûdê wan nayê xuyayîkirin. Li vê dê jî. Em weke dibêjî em wek Kurd û em li vê de jî wek netewekî weke dibêjî em tekoşîn dikin heta dawî em yanî em nahêlin ku kesek li hemberî me rabe û em weke dibêjî dibistanê me bigirin yan minhacê me bixeyrênin ji ber ku miletê me jî ji bi rastî jî ene kesê ji destpêkê de dijî ziman disekinê ne îro jî li vê de jî ev cihê weke dibêjî mixabil mixabil Kesekî îro li dijî zimanê xwe derkeve, yanî ez dibêjim ti ew wicûdê wa jî lazim e nebe. Ne kurdî diyeta. Kesê ku dijî zimanê xwe bê bi rastî ne kurd e. Bela kî dibê bere bibê. Navê kurdiyetê jî heram e yek bêje wa in û hûn kurd in jî. Ji ber ku hevkarê îro dijmin in. Ev dijminê ku leyîstokê bi sedê sala ser serê me dimeşînê, îro jî dikevine bin xizmeta bercewendiyê dijmin de û dixwazin meselen pêkanîna weke dibêje hedefê dewleta Tirk were pêkanîn. Dewleta Tirk ino ne dijî me tenê disekinî. Dewleta Tirk dijî her kurdekî li dinyayê tevekî dijî miletê kurd bi giştî ye. Çi li Başûr bê û çi li Rojava bê, çi li Rojhilat bê, çi li Bakurê Kurdistanê bê li hemû derî dewleta Tirk dibêje heya yekî kurd li ku dê heya ez ê weke dibêje şerê wî nakêkim. Li vê dê jî Heger em Kurd nebine yek û em yekîtiya xwe çênekin li hemberî hovîtiya wan nekê, li hemberî zihniyeta ku li aliyê me dimeşênin, bi rastî jî tiştekî weke dibêje mixabel tiştekî ne baş e. Û em vê ca hêvî dikin ji miletê xwe ku weke dibêje nekevine bin bandora Va vê zihniyeta henekê de nekevin bin bandora ene kesê de kî dibê bere bibê kesê ku îro li dijî zimanê me disekinê em jî li dijî we sekinin û em ê tekoşîn kin heta dawî ev zimanê ku bi sedê sala em tekoşîn dikin ji ber û em heta em bi sedê şehîda jî me dana ser vê xaka henekê em ti carî em ê li xwedî li zimanê xwe û çanda xwe derkevin em nehêlin weke dibêjê ti kesî em ji kesekî re qebûl nakin kî dibê bere bibê. Em ji kesî re qebûl nakin nêzîkî zimanê me bin an zimanê kurdî nayê hilandin yanî bera kî şerta deynê bera deynê em çiqasî weke dibêjî em qebûlkirina me ji çi re hebê qebûlkirina me nîne ku ino zimanê me îro were hilandin û ev qa tehb û keda me ya ku îro me kirî yanî em qebûl nakin kî dibê bere bibê ji ber ku îro em dimeyzênin wa li Efrînê her kes dimeyzênê Meclis Wetenî ene kesê heta îro sûretê xwe Bi kesê ku îro dijî vî miletî disekinî sûretê xwe wanê xwe war dikişînin û xwe isbat kirin ser ragihandina û rastiya we hate xuyakirin û bi dewleta Tirk re ne bi hevkarê ku îro ecînedêtê wana kê ne alîkariya wana kê dikin ku îro dijî miletê Kurd disekinin heta weke dibêjê Destekê didine wana ke civînê gotêne çêkirin û bes lê bêje em bijin çiqasî ew bêjin bi rastî jî îro em fikrekî mezin bûna felsefekê em mezin bûna îro ti kes nikare îrada me qewîn bike û heta dawî jî em ji em li pey zimanê xwe ne û em ê bi zimanê xwe bixwînin û ti kes nikare bi rastî jî zimanê me weke dibêje qedexe bike û em kes çi kesekî ku îro dijî zimanê me derkeve em wa şermezar dikin. Saeta te xweş.